بێگومان دەستەیە چاوکانیên avê ji bo serdanên projeyên jiyanî xişteyek demkî danîbû ku yek ji wan projeyan jî benda meydankî bû. Şiyana emberkirinê ya benda meydankî ya dîzaynkirî 109 milyon metr sêça ye. Di vê werza bi baran de 141 milyon metr sêca av hatiye komkirin, niha herika yekema avdanê li deştê Nefrînê hatiye berdan. Ji bo avdana darên fêkî û darzêtûna أزيلت جزء من السد. طبعا اليوم مەیر و ئاوا ئەفدانێ bi mebesta avdana Ziviyan Belda nêzîkî 7700 hektar erdê me heye ku ji bo avdanê amade ye. Du armancên me ji vê berdanê hene. Yek jê avdan e û ya din jî ceribandina projeyên ku ev zêdetirî 2 salin nehatine ceribandin û em nizanin rewşa wan çawa ye.